Serok Barzanî pêşwazî li yaneya Duhokê kir, wan jî kasa Kendavê diyarî pêşkêşî Serok Barzanî kir. Serok Barzanî gote Serokê yaneya Duhokê û gef stafê ku li gel bûye, hîn şên zêdetir û baştir siyasetê ji siyasetê doza gelê xwe bigehîne cîhanê. Li Pîrmam rahênerê yaneya Duhokê Mesûd Mîral nasnavê Kendavî pêşkêşî Serok Barzanî kir wekû ku wî soz dabû. Serokê Yaneya Werzişî ya Duhokê jî Doktor Abdullah Celal tîşêrtekê Duhokê ku li ser nivîsiye Mesûd Barzanî pêşkêşî Serok Barzanî kir. Parêzgarê Duhokê jî di heman demê de ew jî di vê pêşwaziyê de hazir bû. Ewî tîşêrtekê zer yê Yaneya Duhokê îmza hemî yarîzanên Duhokê li ser e pêşkêşî Serok Barzanî kir. Serok Barzanî pîrozbahiya serkeftina wan û bi destveînana Cama Kendavî li Yaneya Duhokê kir. Piştevaniya xwe ya timam bû Yaneya Werzişî ya Duhokê û hemî werzişvanên Kurdistanê dûpat kir. Hêviya serkeftin û berdewamiyê bi wan xwest. Ev e jî dîmenên pêşwaziyê ne li Desteya Kargerî û li yarîzanên Yaneya Duhokê li gel parêzgarê Duhokê Evrûkê li Pîrmamê bûn Serok Barzanî pêşwazî lê kir.